Wezîrê Derve yê Urdunê Eymen Safedî û hevşanê xwe yê Rûsyê Sergî Lavrov roja Yekşema borî pêşhateyên dawî yên Sûriyê û ramanên pêşkêşkirî ji bo vegerandina penaberan ji bo welatê wan gotûbêj kirin. Li gorî daxuyaniyeke ku ji aliyê Wezareta Derve ya welatê Urdunê derketibû ku gotûbêjî di riya peywendiyekî telîfonî de hatibû kirin. Li aliyekî dî Serokwezîrên Lubnanê Seed Herîrî pêşwazî li plana Rûsyê ya vegerandina penaberên Sûriyê ji Ewropa û Lubnan û Urdunê ji bo Sûriyê kir. Di daxuyaniyekî de ku ji aliyê Ofîsa Ragihandinê ya Serokwezîrên Lubnanê ku Herîrî daxwaz ji rawêjkarê karobarên Rûsyê Corc Şe'ban kiriye ku peywendiyan li gel berpirsên Rûsyê bike ji bo rawestandin li ser hûrguliyên pêşinyarên Moskoyê. Wezareta Derve ya Rûsyê daxwaz ji balyozxaneyên 45 welatan kiribûn ku hejmara durist ya penaberên Sûriyê pêşkêşî wan bikin. Ew jî bi mebesta danheva zanyariyan derbarê hejmara penaberên Sûriyê ji bo vegerandina wan di çarçoveya planeke Rûsî de.